دیسا زوستان وگریا و بار دربدریه لسر پشتا کوچبرین عفرینê گران dibe. Ji 10 rojan ve firqeya çaran a girêdayê hikûmeta Şamê rêbendên xwe yên li beramberî herêma Şehbayê asê dike û rêna de ku pêdiviyên jiyanê derbas bibin. Li jêr çadırên koçberiyê sermayeke dijwar dibare. Ev demeke firqeya navborî nahêle ku sotemenî derbasî cem koçberên Efrînê bibe. Lewra bihatina demsala zivistanê re mazota bo germkirinê peyda nabe û bi 10,000 koçberan ji sermayê re diqefilin. Tarîtî konê xwe vedigire. Nebûna sotemeniyê dibe sedem ku kehrebe bi temamî li Şehbayê qut bibe û koçber di şevreşê de bin. Her wekî nebûna sotemenî û kehrebeyê hişt ku hinek alavên nexweşxaneya Avrînê werin rawestandin û bigihêje ber deriyê girtinê. Li tanişta wê otomobîlên çûn û hatinê nexasim ên dibistanan rawestiyane û xwendekar nikarin biçin dibistanan. Îro roj li Şehbayê bo belateke mirovî rû dide û herçendî koçberên Efrînê û şêniyên Şehbayê hawar dikin. Civaka navdewletî bêdeng e.